Cinêva sê wek tê diyarkirin bîma inu ji gel alîkî tenê hatiye vexwestin û Îran tê de hatiye vexwestin ti hêviyê me li ser nayêne avakirin. Di qenaetê min de ew belkî ti encama nedê. Bes em bi hêvîna encamna em Sûriyek nû werê çêkirin lê mixabin ez dibêjim belkî ti hêvî tê de nebe. Ez hêvî dikim ev civîna henê pêşdarîtir be ji civîna tê borîtir û tetbîqayê bêtir hebe û ez dixwazim min û helawê eskerî tedexul bibe û bitebqînin û ne bes rûnin û di gotina bêjin û mînin cê xwe de. Madam û didin didin û gotinê xwe didin bila gotinê wan cê xwe de bin û hûn gotina xwe jî bin. Îtîfaq baş e gava îtîfaqê piştî vê xerab û demara vê welatê de çêbî. Lê di qenaetê min de dibêjim belkî Cenêva sê jî wek Cenêva yekê û duê ti encamê wê tine bin. Ti hêvî me tê de tine ne. Hêviya me û daxwazê me îro ew e aliyên kurdî bi yek destî amade bûn, ne her yek û her aliyek bi serê xwe hazir bin û îro şoreş û tevgera kurdî daxwaza ji me tê kirin yek dest be û tenê ev wê daxwazê me pêk bîne. Xwedê hêviyê min mesela Sûrî gelekî miaqed e. Ji ber ku mesela Sûrî meselek dewelî ye. Mesela Cinêvê weke tu masîkî di behrê de bibînî. Ne meselekî heye û ti siyasetmedar nikarin tehlîl bikin mesela cinînê. Ku ellekiyê bêjê mimkun e xeta bê. Fe mero tişkî jê fêm nake. Masîk di behrê de tin zanê wezna wî çiqas e.